Hêzên hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê li Herêma Kurdistanê piştî dema Kurd ji rawestandinê carek din dest bi mişqorahînana pêşmerge dike û piştevaniya xwe ya leşkerî û şandina çek û alavên serbazî jî radigihîne. Berpirsekî Pilêbilindiyê Wezareta Pêşmerge eşkere kir ku hejmarekê çek û pêdiviyên serbazî ji aliyê Amerîka ve ji bo piştevaniya pêşmerge gihiştin Herêma Kurdistanê. Ferîq Cemal Emînkî Serokerxanê Pêşmerge ragihand ku ji beriya ku şerê Daeş dest pê bike Amerîka alîkariya pêşmerge biriya meşqorahînana wan kir û çek û pêdiviyên serbazî ji bo du lîwayên bi ser Wezareta Pêşmerge ve dabîn kiribûn û niha jî biryar daye ku wê programê berdewam bike. Zî otomobîlên mertalkirî û yedek û meşqorahînanê ji bo lîwaya 14 û 16 yên bi ser Wezareta Pêşmerge ve pêşkêş bike. Naborê ragihand jî ku alîkariyên Amerîka ji otomobîlên serbazî û mertalkirî û çekê giran û lêgel çend corek din ji çek û pêdiviyên serbazî û piştî gihandina karwanên çekan bi hemahengî lêgel hêzên Amerîkî wê li ser lîwaya 14 û ya 16 ya hêzên pêşmerge were belav kirin. Ferîq Cemal tekez kir ku Amerîka biryar daye ku ew ê alîkariyên serbazî de berdewam be û di rojên bêde wê ji bo 10 lîwayê din jî meşqorahînanan were kirin. Ji beriya çend rojan jî welatê İtalyaya ku serpiriştiya meşqorahînana pêşmerge di hêzên hevpeymaniyan navdewletî de dike, dubare proseya meşqorahînana hêzên pêşmerge ragihand û got wê di piştevaniya pêşmerge de berdewam be. Wezareta Berevaniya Almanyayê jî ragihand ku niha wan bi fermî dubare dest bi proseya meşqorahînana hêzên pêşmergeyên Kurdistanê kiriye. Her di vî derbarî de duh serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî di dema pêşwaziya şandeka Berlemana Almanyayê û Qunsulê Almanya li Hewlêrê spasiya Almanya ji bo piştevaniya hêzên pêşmerge û dubare dest bi mişqorahînana wan kir. Her wiha spasiya mana hêzên hevpeymana navdewletî li dijî Daişê jî kir. Ji aliyê xwe ve serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî jî di dema civîna wî bi şanda Perlemanê Almanyayê re spasiya hikûmet û gelê Almanya li ser dubare dest bi meşqorahînan û piştevaniya wan ji hêzên pêşmergeyên Kurdistanê re û daxwaza berdewambûna piştevaniya hêzên hevpeymaniya navdewletî ji bo pêşmerge kir. Hêzên hevpeymaniya navdewletî piştî kuştina Qasım Suleymanî serkirdeyê Feyleqa Qudsa Îranî ji aliyê hêzên Amerîkî ve li Iraqê û bi sedema rewşa ewlehiyê û nakokiyên di navbera Îran û Amerîka de li Iraqê durist bûn, bû demekî meşqorahînana hêzên pêşmerge rawestand û niha jî carek din dubare dest bi mişqorahînana hêzên pêşmerge kirin.